Reşîd Şewqî endama Hîva Sor a Kurd herêma Şehbayê. Piştî vê erdhezandinê çêbûye wek Hîva Sor me gam derbas bê Helebê bin ruxmî îmkaniyetê zeîf me gam vî miletî re hore bikin. Musaedet ji Qamişlê ji me re hatin çadir û betanî bûn. Du çadir me li taxê Eşrefiyê vegirt û yek jî em ê li gundî Pinû vegirin. Betanî êwarê bela kirin. Û hîn musaede din ji Qamişlê werin. Teban muneşedeyê munezemeyê însanî dikim ku vî alkariyê bi miletê Şehbayê, miletê Helebê re Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re bikin. Leeno bînayet gî seqet bûne nebî lê kîjan deqê hilweşê. Teban vî musaedetna zêdetirî dew du saet li ser rêkê ma çetinbûn derbasî vi derê bû û em ê tiştine din jî ji Qamişlê hûne vi derê. Teban çetinbûn vî musaedetna derbasî aliyê Helebê bûn zêdetirî dew du saeta li ser rêkê bûn ji ber ku hacîzî hikûmeta Şamê te zêde tedqîq dikirin ser vî meselê. مصطفى الدرويش من حي الشيخ مقصود نحن هون جينا هلا عم نركب الخيم للاهالي باركين بالشوارع وحالة يعني اللي صار بأثار الزلزال اللي صار العالم باركة تحت المي تحت المطر ما في شيء يعني وهالهلال الأحمر الكردي هون جاب هلا الخيام ونحن عم نساعدهم ونركبهم وهي الوضع قدامكم يعني شايفين.